Rejima Sûriye proje amar niştecîbûyên li parêzgeha Hesekê pêşkêş dike. Ji derekî taybet ji Arkêra ragihand ku piştî seredana Lîwa Elî Memlûk, serokê ewlehiya niştimaniya rejima Sûriye ji devera Cezîrê re, rejima Sûriye projeya amarekî ji nişteciyên deverê re pêşkêş kir. Amara rejima Sûrî di demekî de tê ku PYD bi kiryar û biryarên xwe yên şaş li dijî çalakvan, siyasetmedar, rojnamevanê Kurd re li deverên Kurdî ji xelkê Resenyê Rojavayê Kurdistanê valekiriye û li cihê wan erebên parêzgehên Reqa û Helebê û Dêra Zorê bicêkirine. Her bi sedem û operasyonên Tirkiya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û êrişên grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve her du bajarên Serêkaniyê û Girêspî ji welatiyên Kurd yên Resen valebûne. Parêzgeha Hesekê ji 4 herêman pêk tê: Qamişlo, Dêrik, Serêkaniyê, Şeddadê û ji 13 navçeyan pêk tê û rêjeya Kurdan piştî şoreşa Sûrî kêm bûye. Rêjeya penaberên Kurd li Başûrê Kurdistanê jî nêzîkî 250,000 e û li Bakurê Kurdistanê jî nêzîkî ji 300,000 e. Pirsiyar jî niha ew e: gelo Kurdên ji deverên welat dikevine amarê de yan na?